Van xirabeyên li dîrokê bi hezaran çîrokên bi êş li pey xwe hiştin. Gelek dayik û bav bê kur û keç, gelek keç û kur jî sêwî hiştin. Şiddetli, daha şiddetli olunca hiçbir kimsenin sesini duyamaz. Çîroka dayika Songul tenê yek ji wan e. Erdhejê li navçeya Nûrdaxê ew ji hevjîn û sê zarokên wê kir. Onlar da pêş gün sonra buldular. Ji hemû malbatê tenê ew û kurekî xwe mane. Emine o anda rüyaya dalmışım bir tek büyük oğlum. Anne kazır, anne kazır diye. Bi çavên girî li ser vî textê nexweşxaneyê çîroka xwe ya diltezîn vedigêre. Öbürlerini hiç görmedim. Evet sabaha kadar vardım. Ela, Musa, Resul, Mahmut diye hiç. Min heta sibê kir qêrîn. Min got Ela, Mûsa, Resûl, Mehmûd lê ti dengek nebû. Min ti dengek ji wan nebihîst. Lê dengê zarokên malbata li xaniyê kêleka me dihat. Hevjînê min her tim digot bila ez bimirim tu bimînî. Tu dê xwedî li zarokan derkevî. Digot ez nikarim wan ser hev bînim û ez zilam im. Digot ez kar dikim, zarokê me biçûk in û ez nikarim bi başî li wan binerim. Ji min re digot tu dayik î, hem dikarî kar bikî hem jî dikarî li zarokan binerî. Dîmenên çend roj berî erdhejê yên xwişkek û du birane li şahiyekê. Meryem Buşra û Gultekîn pizîşk bûn û biçûkê wan Mehmet jî xwendekarê beşa pizîşkî. Erdhejê li Semsûrê li gel dayik û bavên wan çiraya wan a jiyanê jî vemirand. Meryem Buşra Kutlu li beşa bi lez a vê nexweşxaneyê kar dikir. Pizîşka pratîsyen bû. Ew her sê xwişk û bira pizîşk bûn. Mixabin me ew her sê jî di nav heman xanî de ji dest dan. Vê yekê êşa me qat bi qat zêdetir kir. Em heta kêliya dawiyê man ku ji mirina wan piştrast bibin. Em bi hêvî bûn ku rizgar bibin lê nebû. Cihê wan bihuşt be. Ev tenê du çîrokên karesata mezin a şeşî vê mehê bûn. Ji wê rojê ve ev kavil li 11 parêzgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bo zêdeyî 38,000 kesan bûne goristan. Bi deh hezaran kes jî birîndar, bêwar û derbider. Ferdî Sak, Rûdaw.